علی رابع حتا کەنگێ تو غافل بی بڤێ ڕەنگێ بشۆ قەلبێ ji vê jengê here rêrast di cadê de te bêfeyde umir borand di qelbê xwe li ên rûnand hecî qencî te jê fûrand rija tev çû bi erdê de dibî poşman li vî umrî dema ku tu biçî bimirî hecî umrê te ma gorî biborîne di tewbê de bike tewbe bi qelbê saf heya bêeql û bêînsaf ne ku dîsa bikî îxlaf di vê soz û di ehdê de çiku tu pir ne guhdarî dikî tewbe bi sed zarî ji sibê nabî êvarî tu tê cardî bi şûnê de heta kengî tu yê habî ji vê razanê ranabî li ser rêka xwe kar nabî heval çûne tumaycî de deka rabe ji vî halî nebe meğrûr bi vî malî qe nabêjî deme xalî diçî axir di qebrê de di dinyayê heçî rabê feqîr û şêx û axa bê ji ber mirinê xilas nabê di şerq û hem di xerbê de ela ey sahibê qesrê dema ku tu biçî qebrê nizam çawa bikî sebrê di vê toz û di xebrê de di vê toz û di vê xebrê dibînî bêhisab qehrê çira hinde dikî xedirê di vî rûreş di heşrê de di heşrê de di vî rûreş çawa hinde dibî kêfxweş di dinyayê dibî dilgeş di vê le'b û di lewhê de di dinyayê te keyf pir kir te zulm û cewr û heyf pir kir binêrka te çi hasil kir di vê resm û di vê rê de gelek kes tê de xirran e dema çûn mane poşman e feqet borî ji dest wan e kesê çû nay bi şûnê de dinê milkê kesî nîne çiqa bêbext û xayîn e kesê guh bidî ewdîn e xwe hinde bernede tê de elî tu bêkes û jarî ji dest gunha birîndarî hesaba menzîla tarî çira nakî ji vir pê de debes razê wekî zava ji vê newmê veke çava sivik bavêje çend gava de tu nemînî di heryê de çira hinde tu bêfikrî nizanî qey tu yê bimirî li ser xwe bê hinekê bigirî wekî yexsîrê hebsê de menêre ehlê wextê xwe dinê bavê ji qelbê xwe bike dûrbîn di destê xwe binêre axretê tê de ji bo dinyayê tu rehtî di emrê axretê şehtî bi qelbê xwe tu wek tehtî qe nerm nabî di wezê de çi team dît ji dinyayê ku hinde te tebat nayê dikim nakim tu nayê rayê te ra ketime belayê de